Diyana bê kes û bê çare ne, çavê wan li rêya me ne. Xwişkê Erdiyana bê kes û bê çare ne, çavê wan li rêya me ne. Xwişkê Erdiyana bê kes û bê çare ne, çavê wan li rêya me ne. Îro 16 royê me ye, 16 sal jî dewam bike em ê li dû gedê xwe bin. Sadece sadece e dîsa ba dinyayê dikin, ba mafê miriva dikin, ba edalet baqanî dikin. Çima em Kurd in vê Kurdiya me li qarşî me wek tecrîtê didin meşandin. Xwedê Teala Eze ve Cela me Kurd çêkiriye. Em taba gedê xwe, em li dinyayê destê me bi gedê me re ye, em terk nakin, em ê dû vê 16 ro be, 16 sal jî em ê dewam kin. Ez ba heval û hogirê me gelê Kurd dikim bira destekê bidin vê desteka gedê me vê nobeta edaletê pîroz e bira destekê bidin û silav û rêz. Way Farqîne Farqîne Leylem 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 Farqîne Farqîne destê min ji te naberde. Em bên bira ewil ewil serokê me azad bibe. Vê baskigî û şidetê tecrîtê ser serê serokê me bişkîne wê zarkê me jî nakevnê yê. Heta serok tê de be zarkê me jî di grevê de bin. Divê heta ew azad nebe, heta malbata wî neçe balê, ewqatê wî neçin balê dibê em dev ji çalakiya xwe bernadin. Do ez çûme gurşê, ez çûme ba wan, dibê em bikevin ulma mirinê jî em terka çalakiya xwe nakin. Bira banga min ji Edalet Baqanê re heye, Cumhurbaşqanê re heye, bira ew çavê xwe baş veke. Çavê xwe bira baş veke. Ew heta çareserîkî ji zargê me re nebîne, em dest vê çalakiya xwe bernadin. Ne zîndan berdidin û ne dayik berdidin. Wala em ê berxwe bidin. Ew ê zargê me jî berxwe bidin û em ê jî berxwe bidin. Heta serokê me azad nebe zargê me jî azad nabin. To ji gurşî hatime gotiye em heta tu ewqatê wî, malbata wî neçe serîkî jê derney. Em dev ji nobeta xwe bernadin û ew ê di greva birçîbûnê de bin û dibê heta di mirinê de em mirinê re jî hazir in. An ez hatim wal devê derî ne, min got em mirinê re jî hazir in, em kuştinê re jî hazir in, em girtinê re jî hazir in. Qey em ji wan canê wan ê ciwan çêtir in. Wê berxwedana wan pir xurt e çok şikir. Ew hêz û molar do hêz û molar wê dida me. Lolo ez qurbana we em got gere em bidin we got em ê bidin we. Çok şikir got em heta son nuqta xwe jî got em ê ser piyê xwe bin. Heta ser tişkî serokê me dernexin em ê jî vê çalakiya xwe em ê dewam bikin. Banga me bi tûmî her çar perçeyê Kurdistanê heye bira bi tûmî dayik rabin. Ev qe tişkî rehma Xwedê şifaet di qelpê dayika de tune ye, di xwişka de tune ye, di biraya de tune ye. Bira rabin ser piya. Bira rabin, bira rabin destek bidin, bira tişkî çê bibe, bira çareserikî çê bibe, bira êndî dayik û ewlad li kêleka hevdû rûnin, loqmekê nan dayik û ewlad bi hevdû re bixwin. Bes e êndî vê zilmê. Em vê zilmê qebûl nakin, nakin, nakin û bijî berxwedana zîndana, bijî berxwedana zîndana, bijî berxwedana zîndana. Ji min heta Amedê silav Îstanbulê re dayikê Îstanbulê. Tecrîtê ser wî helînê tedî ew jî ew jî îsaneke miroveke. Bila ke tedî bila abûqatî biçin pê re tedî hevdîtin bikin û bila tedî malbatê wan biçin bo sê hebin. Yek jî nine. Bila malbatê wan jî biçin bo re tedî. Ew jî îsan in. Ew jî tedî can e li wê derê yan bû sê sal e. Çima tedî vê heqaretê vê zulmê te vê tecrîtê te ser can û bedenê wan. Ê zarokê me jî ji xwe daxwaziya ye û vê jî ez viya jî bêjim. Yan evê tecrîtê gava rabû dê hîçe belkî tedî tu çarek Çareserîk te dî ji va kurmanca re jî çêbû. Em te yî ewka zimanê xwe ne tu em tu tiştek zî ne ez viya dibêjim silav û rêz. Şêra kere zendanê, rû mane li meydanê.